Ji raya giştî û saziyên peywendîdar re. Di her netewê de ya ku civakê li ser lingan digire, pîvan û ehlaq e. Bêguman ev ji bo hemû zindeyan derbasdar e. Lê mixabin dema ku mirov li dîroka dewleta Tirk û faşîzma AKP'ê dinêre, ji demên Osmaniya ta roja îro gelên li Tirkiye ji mafê xwe dûr girtine û bi kuştin, qirkirin û binpêkirinê re rû bi rû hatine hêlan. Li ser jin û zarokan tacîz û tecawîz dane ferzkirin, ev yek di roja me ya îro de jî tê dîtin. Zarok tên tacîz û tecawîzkirin, tên firotin û mafê wan yê jiyanê tê binpêkirin. Li rixmê ku dewlet vê yekê dibîne jî, sûcbar, malbat û zarok diden nîşan. Ew kesên ku van bûyeran pêk tînin, li cihê ku bên sezakirin, tên xelatkirin û ev reş civakê dixe metirsiyê. Heya ku mafê zarok û jinê neyê parastin, wê ev tawanbaranane berdewam bin. Herî dawî zaroka 5 salî ji aliyê çend kesan ve li Küçükçekmeceya Îstanbulê hat tecawîzkirin û terkî mirinê kirin. Ev bûyer bi tu awayî nayê pejirandin, ev reş dide diyarkirin ku êdî civak ber bi tunebûnê ve diçe. Em wekî xebatkar û perwerdekarên Weqfa Jinê Mexmûrê vê bûyerê şermezar dikin, kuştina zarokan şermezar dikin. Zarok, gul, kulîlk û pêşeroja me ne. Em her kêliyê bi wan re ne da ku bihara xwe de geş bibin û xeyalên wan pêk werin.